Li Rojavayê Kurdistanê hejmareke mezin ji Ermeniyan hebûn. Hebûn dibêjim, ji ber ku piştre pirraniya wan Ermeniyan çûne Ermenistanê, çûne Ewropa, çûne Awistralya, Amerîka, welatên din yên Rojava. Gelekan ji wan Ermeniyan xizmeteke mezin ji muzîk û hunera Kurdî re kiribûn. Weke Gerabêtê Xaço, Aramê Dîkran, her du jî her duyan jî koça dawî kirine. Niha Îbrahîmê Kêfo heye, Ermeniyekî Qamişlo ye, bi Kurdî distirê. Li Kobanê cîranên me hebûn, temaşevanên hêja. Ermenî bûn. Em weke malekê bûn bi rastî, dost bûn. Di şîn û şahiyan de bi hev re bûn. Hîç bi tu awahî ferq nedikete nava wê yek ev Ermenî ye yan jî ev Kurd e. Heta niha jî tê dizanin yên ku li Kobanê dizanin Doktor Abraham heye. Ermenî ye. Li Kobanê ye. Tevî şer û êrişên DAIŞ'ê jî dev ji Kobanê berneda. Lê wir niha nexweşên Kurd derman dike. Doktorekî zîrek e. Li herêma Cizîrê, Cizîra Rojavayê Kurdistanê û li Efrînê jî hejmarek Ermenî hene. Pîşesazên li Rojava Ermenî bûn. Yanî wan herêmên pîşesaziyê li Rojavayê Kurdistanê ava kirin. Ew Ermenî ji ber komkujiya Osmaniyan reviyan û Kurdan ew parastin. Ez behsa komkujiya berî 109 salan dikim. Yanî sala 1915. Di wê komkujiyê de, di dema Osmaniyan de milyonek û 500 hezar Ermenî hatibûne kuştin. Ermeniyên li Rojavayê Kurdistanê ew komkujî li bajarê Hesekê bi merasîmekê bi bîr anîn, ev jî ew dîmen in. Di merasîmê de ji bilî Ermeniyan hemû pêkhateyên bajarê Hesekê, Kurd, Ereb û gelek kesên din amade bûn. Mûm hatin pêxistin û gotarên cuda hatin pêşkêşkirin. Di wan gotaran de behsa pêkve jiyan û komkujiya Ermeniyan berî 109 salan hate kirin. Lorîn Erdemyan, Losîn, Losîn Erdemyan rêvebera navenda Şehîd Nobar Ozeniyan a çanda Ermenî ji Hesekê li gel min e. Losîn Xan bi xêr hatî. Dengê min tê? Min got Losîn Xan, min got li Kobanê em û Ermeniyan cîranê hev bûn. Em dostê hev bûn, malek bûn, di şîn û şahiyan de bi hev re bûn. Tu ferq û cudahî nav nedikete navbera Kurd û Ermeniyan bi rastî. Tu weke Ermeniyekê wê dostanî û cîrantiya bi Kurdan re çawa dibînî? Ez gelekî yanî wan spas dikim. Zaten gelê Kurd me xwedî kirine, ne ino ez gelê Mesîh me xwedî kirine, Kurda me xwedî kiriye. Gelekî spasiya wan. Gelê Kurd û ê Ereb jî rastî xwe me xwedî kirin. Bes ez ke Ermenek Kurda me xwedî kiriye. Gelekî ji me re baş bû. Heta navê xwe dan me. Çiqas Ermenî li nizanim yanî meselen li Hesekê, li parêzgeha Hesekê, li muhafaza Hesekê, li Kobanê bi taybetî li mentiqê Kurdî, li deverên Kurdî hejmara Ermeniyên ku mane çiqas e? Pir in gelek in yanî hejmarê wan nexwanî pir pir min nizanim bes gelekî hejmarê wan pir e. Me îro ro ê me ke Merkeza Şehîd Nova Rozenyan me meşek li dar xist li Hedîqa Serokatî û em meşiyan heta di bajarê Hesekê de em meşiyan in. We we jî yanî ne tenê Kurdan hûn parastin, we jî xizmeta Kurdan kir. Mesela min behsa Gerabêtê Xaço kir, min behsa Aramê Dîkran kir, min behsa Îbrahîm Kêfo kir, hîn sax e, emir dirêj be. Yanî xizmeteke mezin kirin bi rastî. Rewşa we niha çawa ye li wir? Îro ro rewşa Ermena yanî baş e rastî li eno îro ro em û Erme Kurd nefsa pirsgirêkê em dibînin li eno Tirk hîn dewleta Esmanî çîka xwe vedigerîne di Erdogan aha êrîşî dewletê mentiqa Rojava dike êrîşî Artsax kir Artsax birin tedî dema Azerbîcan kir yanî nefsa pirsgirêkê berê vedigerîne nefsa sîstema berê li ser me vedigerîne ser me û gelê Kurd. Baş e cihên we yên îbadetê li wir hene? Erê. Li ku der li ku derê hene? Hûn ortodoks in? Erê. Kilîseyên we li ku derê hene Losîn Xan? Heye li me Reqa jî heye, di hemû derê heye. Yanî ti pirsgirêkên astengî astengiyên olî ji we re dernakevin li wê derê li Rojavayê Kurdistanê? Her awahî azad in? Na her wahî azad in. Zimanê xwe heta îro ro em meselen çîkim zimanê xwe vedigerînin, em çanda xwe vedigerînin, em dîroka xwe bela dikin, em astengiyê nabînin. Ji hêla xisûsî ji roj îdara datî yanî ebeden astengiyê ji me re çênakin. Dibistanên we hene li Rojavayê Kurdistanê? Ji hêla hikûmetê yek heye yanî bes dikare bêje nizanim distînin nasînin nege. Baş e hûn li mal Losîn Xan hûn li mal bi çi zimanî diaxivin? Em Kurdî. Kurdî diaxivin? Erê mişter got gelê Kurd me xwedî kirine heta navê xwe danime. Tu bi xwe ji ku derê yî? Meraq kir bi rastî. Ez ji Eslê min yê esasî ji berî ez ji Bakur bêm yanî. Erê erê yanî min xwest bizanibim meselen çîroka binemala te malbata te çawa ye hûn ji ku hatine? Em ji Hacin nêzîkî Adana hinin em. Ha hûn Ermeniyên alî Adanê ne. Erê. Ji çend bava ve hûn li Rojava ne? Kakê min bavê bavê min. Bavê bavê te koçber bûbûn, reviya bûn yani. Erê hatin hatin li vê deka li Şeddadê merge de hatin kuştin. Hatin kuştin malbata wan her yek ê Kurda wan xwedî kir ê Şamiya wan xwedî kir. Xwişkek wan heye anha Çeçana wan xwedî kiriye yani her her yek ji me bi derke çûye. Hûn qet pêwendiyên we mane danûstandinê te meselen bi kesên we re kesên ji malbata te re mane? Malbatê me nî ê meselen wenda bûn her malbatek erê hene. Hene erê. Lê hûn bi hev re didin distînin? Danûstandin heye? Erê em didû distînin. Baş e ev navenda we çi karî dike? Navenda ku tu berpirsyara wê yî. Îro ro em ziman distînin, em çandê distînin, em çanda xwe vedigerînin, em dîroka xwe distînin, em bela dikin, em ziyaretê malbatê xwe nî ermen dikin, em wan didin hevdû, ev em vî karê hanê dikin yanî. Baş e. Em parastina jinê jî dikin yanî îro ro jin jin gelekî xisûsî di astengiyê de dimeşe û gelekî şiddet li ser wê çêdibe em vê parastina wê jî dikin. Jinên Ermenî jî pirsgirêkên wan yên şiddetê hene? Hemû jinê bin dest re ne. Aha. Na, yanî te dî em behsa jina Kurd dikin, em dibêjin şiddet li hemberî jina Kurd heye. Meseleyên civakî ne, îctîmaî ne. Yên Ermeniyan jî ew pirsgirêk hene? Erê. Ev jî şiddet ser gelê jina Ermen jî heye. Xisûsî îro roj jina Ermen a dê pêkhatiyê din wan xwedî kir. Wê meselen hinkî din wan bikin. Yanî lazim nebêjin ez Ermen im. Piraniya Ermeniyên li Hesekê, li muhafaza li parêzgeha Hesekê piraniya Ermeniyan li kijan bajarî ne? Ji hêla Qamişlo pir. Hejmara herî zêde li Qamişlo ne. Erê, ke gelê Mesîh, ema ke gelê Bisilmanî ê pêkhatiyê Kurd wan xwedî kir, pêkhatiyê Ereb wan xwedî kiriye, li Hesekê pir in. Aha, kêfxweş bûm. Kêfa min tê bi rastî ji ber ku cîranên me Ermen bûn û her demê Ermenî li cem min gelekî nêzik in bi rastî. Ji min pir nêzik in û pir ji Ermeniyan hez dikim. Heta niha jî dostên me yên malbatê ne Ermenî. Min got yanî Doktor Abraham heye Ermeniyekî salên dûr û dirêj e li Kobanê şerê DAIŞ'ê çêbû koçber bû dîsa vegeriya Kobanê niha xelkê me li wê derê derman dike. Anha jî yanî va gelê me nî Ermen jî xortê me, qîzê me yanî va ke eskerî jî şer dikin pî bi pî re bi hevalê me nî ê Kurd re yanî şer dikin şehîdê me jî hene yanî niza ez jî te dî te got kêfan pir jî gelê Ermen re tê ê min jî xwe kêfan pir jî gelê Kurd re tê niza wan me xwedî kiriye nizam yanî pir Ferqî nexistin gino ino ev kesê hanê xerîb e. Hûn qet bi xerîbiyê nehesiyane. Meselen cîranên we we bi dûr xînin bibêjin ev ermenî ye pê re nedin nestînin. Ev tişta tune bû di nava kurdan de. Belkî hinka digot hin hinek yanî em nabêjin gişî gel wek hevdûye hinka digot vana bafilenin dûrî wan herin erê ev tişta em lê dibî bes mal piranî newlo bûn yanî hinek ji wan ev gotin digotin ên bafilenin. Belê gelek spas. Losîn Erdemyan rêvebera navenda Şehîd Nobdar Ozeniyan a çanda Ermenî ji Hesekê.